Rêwresmên veşartina termê Matran Rabban Elqese li Kenîseya Komalgeha Kwanê, piştî maweyekî ji nexweşiyê ji yek nexweşxaneyên parêzgeha Duhokê giyanê xwe ji dest da. Di van rêwresman de kesûkarên wî û amadebûyên rêwresmê behs li rolê wî yê pêkve jiyanê dikir. Kevin de Matranê me rolek hebî berçav. Gel harîkarî bîn, gel civakî bîn, daweta xelkê hazir bîn, behyet xelkê hazir bîn. Yanî nasaxeyekê êkî destê wî bo wî dirêj kir, tiştekî an erzaqekî an parekî xelk hemî zanî çawa bî. Ji ber hindê ev hejêkirina xelkî bo matranî bo wî dizivirin. Ji ber ku matran Rabban rolekê karîger hebûye li deverê, rêjeyeka zor a misilmanan jî pişikdarî di rêwresmên veşartina termê wî da kir. Çîn tiblêt wî hemî gava diyar in, bi taybetî li devera Amêdiyê û ser ser mistewayê Kurdistanê xerek gundê di ava kirîn, şûlê di başê dikirîn, xelkê pêk înay, xelkekî yê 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 bêzar harîkariya wê kirî. Matranî rolekê berçav hebû di pêkvejiyana xelkê deverê de. Texsîrî nekiriye di hemî barodoxê teng de bû, parastina vê pêkvejiyanê û harîkar bûye di gel xelkê feqîr û hejar de. Lewma jî dibînî xelkek vê germ û guriyê hatiye ser xweşiyê li kes û karê tû biketin û hevpişkê xema wan în rastî. Matran Rabban li sala 1949 li Komalgeha Koanya ser bi qeza Amêdiyê ve ji dayik bûye û li heman komalgeh termê wî hat veşartin. Dildar Arif Kursat News, devera Amêdiyê.